سروک امریکا دونالد ترامپ سوزا هنارتنا 5 سربازên din بۆ پۆلندا دا. بریارا سروک ترامپ bi çend demijmêran ji kombûna wezîrê derveyê Amerîka Marco Rubio hat ku îro wezîrên derveyên welatên hevpeymaniya NATO li Swîdê dicivin. Serok Trump li ser Truth Social ragihand li gor hilbijartinên serkeftî ya serokê nihayê Polanda Karol Nawrocki ku min bi serbilindî piştgiriya wî dike ez dilxweşim rabgehînim ku Amerîka di 5,000 serbazan bişînte Polanda. Serokê Polanda di daxuyaniyekê de supasiya Serok Trump kir û got hevpeymaniyên baş ew hevpeymaniyên e ku li ser hevkarî û rêzgirtina dualî û pêgirî bi ewlehiya me ya hevbeş ava dibin. Marco Rubio di daxuyaniyekê de derbareyê NATOyê got Serok Trump pir bêhîv ye. Divê em bizanîn ku gelek welat di nav NATOyê de bimerane ku nabe İran bibe xwedîçekê navokê û İran gefe li ser ewlehiya cîhanê. Herwiha Rubio got Serok Trump naxwazir hêzanên firokan bişînin lê ew her tiştekê red dikin. Balîzxana Amerîka li Sûriya raportekanî belav kir ku agahiyên berfireh li ser bazarê Sûriye pêşkêş diket. Li gor balîzxanê raportê nîşan dide ku Amerîka Sûriye wekû derfeteka nû ya ewlehiyê ji bo bazirganiyê dibîne. Balîzxana Amerîka li ser tora X ragihan ku piştî helgirtina cizayan her divê salê de piter ji 18,000 karsazî li Şamê dest pê kirîne û herwiha milyûna ku 500,000 penaber vegerayne û bi milyaran dolaran ji bo karên nî hatîne berhevkirin. Li gor Balîzxana Amerîka li Sûriye ev raporte rê didite kompaniyên Amerîkî hevkariya aborî digel Sûriye ava biket ku piştgiriya geşepêdan û ewlehiya dem dirêj li wî welatî dike. Li gor nûçeka Ajansa Reuters şandeka danûstandinên Qeterê gehişte Tehranê da ku asankariyan bo rêkeftinekê bikin bo bi dawî înana şer û çareserkirina alûziyan di navbera Amerîka û Îranê de. Reuters dibêjit şandek ji aliyê Qeter ve bû Tehranê hate şandin di alîkariyê biket bo pêşxistina danûstandinan kêmkirina alûziyan di navbera her du welatan da. Qeterê di salên borî darolekî navbeynkariya mezin di çend alûziyên nêvnetewî de hebû wekû şerê Xeze. Lê piştî êrişên mûşek û dronên Îranê bi ser welatên kendavî Doha heta astekê xwe dorxistiye.